navê Yekîtiya Êzîdiyên Rûsyayê, Êzîdiyên Moskowayê, ev bûyerên ku dijî Kurdên Êzîdî qewimîn, komkujiya reş, em bi navê Kurdên Rûsyayê taybetî Êzîdiya şermezar dikin. Em pir dilxemgîn in ji ber ku ev zulm û zora ku li ser vî miletî tê meşandin, ça tê zanîn cureyeke mî nîne. Ji ber wê yekê jî em dibêjin bersiva van komkujiya, bersiva van reşkujiya tenê ev yekîtiya gelê Kurd dijminê me vê yekê naxwaze. Ji ber wê yekê jî dibêjin ku Alkaîdê ev hildaye ser milê xwe komkujî gotiye me kiriye, lê her ku çiqa jî Alkaîd bêje me kiriye, em wek Kurdên Rûsyayê, wek Êzidî em bawer in destê dewleta Tirkiyeyê jî teve. Destê Îranê jî teve, destê Sûriyeyê jî teve. Ji ber ku ev dewletê ku naxwazin gelê Kurd bibe xwedî dewlet, bibe xwedî hêzek, çi ji destê wan tên, çi qirêjiyê destê wan tên, gemariyê destê wan tên, kirêtiyê destê wan tên, ez serxwediyê wan malbetê Êzdiya re dixwazim kîjanî ku mirovê xwe, xwişkên xwe, birayê xwe, dayikên xwe, nêzîkê xwe anda kirine. Bila serê wan xweş be, serê gelê Kurd xweş be, serê serokê me xweş be ji ber ku. Hûn zanin jiyana gelê Kurd tim û şîn û şehî rex hev derbas bûne. Çakê zanin du jî 15 Tebaxê cejna gelê Kurd bû 23 saliya 15 Tebaxê derbas kirin. Em jî wek Kurdên Rûsyayê, wek Êzîdiyên Yekîtiya Êzîdiyên Moskowayê em di riya roj tê wî de Serokê xwe yê netewî, Serok Apo, Serokê şerefa gelê Kurd, hemû gelê Kurd, hêza parastina gel, Yekîtiya Jinên Serbilind, Em cejna wan pîroz dikin, em dibêjin cejna wejînê ye, cejna serkeftinê ye. Me biryara vê van vê 15 Tebaxê de careke min gula ku hevalê me avêt û dijminê me hevalê Egîd. Wî çaxê de hemû Kurdên ku ola wan jî cuda bûn, nirxê wan jî cuda bûn, fikrê wan jî cuda bûn, zimanê wan jî hatibû qelçiqandin cuda bûn. Lê vê 15 Tebaxê de em dibûne yek. Em bawer in 15 Tebaxê me re bibe hêz, em pêşiya van komkujiyê wiha bigirin ku bes e li ser gelê Kurd ev zulm û zor dîsa silav rêz dişînin gelê Kurd û Kurdistanê re bile yektiya xwe çêkin. Yektiya me dibe dermanê derdê gelê Kurd. Ji bo yekê jî gotinek heye dibêje, Em ê bimirin li ser piyê xwe, em jiya nabin ser çoka. Tu car gelê Kurd serê xwe ber dijmin xar nake, heta çi destê me tê em ê li ber xwe bidin, silav û rêz gelê Kurd û Kurdistanê re. Wek em zanin Kurdê Êzdî pir zilm û zor dîtine, hatine kuştinê, hatine pelçiqandinê, nikaribûn wek miletê dinê ola xwe serbest biparastana û naka em dibînin ev tişt dîsa berdewam e. Û em jî Kurdê berê wek zane nînin, em ê jî karê xwe berdewam kin kê em tev miletê xwe bin, riya serokê xwe de bin. Û wek em zanin çiqas jî em dilxemgîn in, naka cejna 15 Tebaxê ye, ez wê cejnê hemû gelê Kurd taybetî Birêz Serok Abdullah Ocalan pîroz dikim, Serokê Navnetewî, hemû gerîlê serê çiya û yektiya jinê serbest. Wan hemiya re serkeftinê dixwazim û azayê dixwazim. Îro komkujiyê hatiye serê Kurdê Êzîdî. Em gelek dilê me dêşe, wekî rojeke wisa hatiye serê me. Ez jî ser navê Yekîtiyê Kurde Navnetewî dewletê serbixwe şermezar dikim ev aktê vandalîzmê û aktê terorîzmê himberê gelê Kurd. Ev aksiyon himber ne tenê himberê Êzda ye, ev himberê 40 milyon Kurda ye û Dijmina me dixwaze wekî Kurd nebine yek, carekî tirs wekî Kurd nêzîk be pirsê yekîtiyê de û ji bo vê jî ez bangekî ça gelê Kurd dikim, wisa jî bangekî mezin bo organîzasyonên navnetewî, organîzasyonên UONê û pêşniyar dikim wekî gelê Kurd bixwaze wekî Ev tişt bibe sebebê vekirina mehkemeyê navnetewî ya eskerî berê van nemeriya kîjan ewa îdî me dikare bêje îdî ne carekî ye genosîd genosîd derbas dikin. Hemberî gelê Kurd, hemberî Kurdê Êzidî. Û ewa jî merî dikare bêje Helepçê ne kêmtir e û ewa sûcekî pir mezin e, sûcekî hemberî operasyonê dijminê me ya Tirka ya Îran ya Îranê û Faris e, destê wan jî teve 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 û bira wan bizanibin wekî em van tişta bîr nakin û heta hetayî ew ê dikeve dîroka Kurda de. Û rastî du jî 15 Tebaxê derbas bû, ez dixwazim ev cejn pîroz kim hemû gelê Kurd, destpêkê bi serokê me yê neteweyê Abdullah Ocalan û hemû Kurdê me yê Sowêtê û Kurdê me yê kiderê din jî. Spas. Zor.